Li Bakur û Tirkiyeyê 3.243.425 kes li 208 navendan beşdarê ezmûna zanîngehê dibin. Ezmûn dê du rojan di sê rûniştinan de bêkirin. Di roja yekem de ji beşdaran 120 pirs tê kirin û tê xwestin ku 265 xulekan de bersivê bidin. Beşdarên ezmûnê gotin ew di salekê de bi şev û roj xebitîn û niha jî dixwazin ku bi dereceyeke baş ji ezmûnê biborin û beşa ku dixwazin li zanîngehê bixwînin. Hedefamı veterineriye. Zor bu yani. Salaçuneci em kesin sınavı. Salaçuni bela pandemiye piçiki de em zorlanmış bim. İsal inşallah mi hal bikin. Abi işte şoğulum vaziyete gel sınavı. Az önce denemiş bikim. Yani inşallah mi puanki hoş bigire. Ola hedefamı sağlık bölümü ektiğazım. Belki vesile kıyasım inşallah. 19 mehê roja yekşemê rûniştina duyemê ezmûnê birêve diçe. Ji beşdaran 160 pirs tê kirin û tê xwestin ku van pirsan di 18 xulekan de bibersivînin. Ezmûna zimanên biyanî jî roja yekşemê tê kirin û 80 pirs ji beşdaran tê kirin. Her kesê ku derçûyê dibistana amadeyî be, dikare beşdarî vê ezmûnê bibe. Malbatên ku bi zarokên xwe re hatin berderê dibistanan jî ji bo serkeftina wan dua kirin û Qur'an xwendin. الماري ذاتا حياتنا ما يصادل درس خاني بو وصاده شغل شغليه وحتى ورطا شبي سعد يا كي شبي دي شبي شغلي ولا ام جي بيتك شغل قزاج بك باش ولا هديه ما هي خوازك كما رتمانكي ولا كتسنا بالدياوي ما بكلاميجكم ان شاء الله خدي بدستي ما بيم ايوان تبع ربي Arkadaşım girdi, kardeşim girdi, kuzenim girdi. Yani برای من برازی من و هوالین من بیشتری ازمونی دبن به تایبتی به پاندمی را ما پیواجوه که زحمت جیا زاروکین ما پارج بیشتری ازمونی ببون لی انجام وان نباش بون هیویا ما اوه کو ای سال انجام کی باشتر به دست بخن Hin kesên ku dereng hatin berderê dibistanan nekarîn beşdarê ezmûnê bibin. Ji bo ku kesek bikare be li zanîngehê beşekê wekî bijîşkî, endezyarî an jî parêzerî bixwîne, divê ji 280 pirsan herî kêm 162 pirsan rast bibersivîne. Encamên ezmûnê de bîstê tirmehê bên aşkere kirin. Li gorî daneyên fermî yên 2021 li Bakur û Tirkiyeyê 8.240.000 xwendekarên zanîngehê hene. Her ji 100 kesên bêkar 27 wan derçûyên zanîngehê ne. Hesen Kaku, Kurdistan 24, Diyarbekir.